Bawer dikim sînemakarê Kurd yê ku herî zêde xelat standine wê Mano Xelîl be. Bi taybetî bi fîlma xwe ya bi navê Cîran fîlma wî ya herî dawî. Çima behsa fîlma wî dikim? Ji ber ku dîsa hate xelatkirin Cîran. Her çend rojan careke em dibîsin ku xelateke nû ya navdewletî ji bo Cîran û Mano Xelîl hatiye pêşkêşkirin. Kêfa min tê. Fîlma Cîran ya derhênerê Kurdê Rojavayê Kurdistanê Mano Xelîl li Festîvala Meta ya Sînema li bajarê Dubayî xelata jûrî a navdewletî ji bo baştirîn fîlmê navdewletî stand. 70 fîlman li ser vê xelatê rikberî dikirin. Mano Xelîl ji Rûdawê re dibêje, berî sê hefteyan fîlma Cîran li Festîvala Zarok û Ciwanan ya Şarîqe jî hatibû qebûlkirin û komîteya amadekar ya wê festîvalê bilêtên balafirê jî ji wan re şandibûn ku biçin Şarîqe beşdar bibin. Lê berî du rojan ji festîvalê di bin givaş û zexta hikûmeta Sûriyê de fîlma wan ji festîvalê hate dûrxistin. Mano Xelîl got, di demên pêş de wê fîlma Cîran li pênc welatên Îskandinavî û gelek welatên Erebî jî bê nîşandan. Fîlmê me Cîran heta roja îro li bêhtirî 150 festîvalê cîhanê hatiye şayîndan. Ev bû 53 xelatê navnetewî standiye. Berî du roja li Festîvala Dubey, festîvala sala yekemîn festîvala Meta Film Festival a navnetewî ku li Dubey niha li dar dikeve. Di nav heftê fîlmê lêstikvanî de Bi jûrîk navnetewî fîlmê me xelata jûrî a baştirîn fîlm ê navnetewî stand. Rastî evna serkeftinek gelek mezin e ji bo her kesê ku di vî fîlmî dikar kirine. Ji bo sînema me yî kurdî, ji bo çîroka me yî kurdî ku em digihînin cîhanê, ji bo ku em kul û derdê vî miletî, kul û derdê miletê kurd, miletê ereb li Sûrî, kul û derdê Sûrî, Bi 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 temamî em şanî dinyayê din, em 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 wa şanî din bê ev 50 salê dawî bi çi rengî ev rejîma faşîst ev welatê hanê xera kir. Berî sê heftiya filmê me li Şarîqa Festîvala Zarok û Ciwanan hatibû qebûlkirin. Me jî dawet kiribûn, rastî bîleta teyarê jî ji me re hazir kiribûn. Du roja berî ku ez biçim Şarîqa, Xeber hat ji min re mixabin, gotin ku rejîma faşîst a Be'sa Sûrî bi rengekî fermî daxwaz ji hikûmeta Emîrata Şarîqa kirî ku ev filmê hanê bê kişandin ji festîvalê ji ber ku te'dê digihîne Sûrî. Filmê min ji festîvalê ji Şarîqa kişandin. Piştî wê na bi du heftiya, du heftî sê heftî li Dubey dohna pêr xelata baştirîn film ji bo jûrî a navnetewî stand. Rastî evna tiştekî gelkî mezin e. Evna şanî di bê çiqasî karê me tesîr kê li dinyayê de ke bê çiqa karê me tesîr kê li vê rejîma xwînxwar de ke. Filmê me eger li şarî qe hatibe sekinandin her rojê xelatek distîne. Filmê me li Almanya niha di sînema de ye. Filmê me demek pêşa me de wê li welatê Skandînavî li pênc welatayê na li Danîmark, li Fînlanda, li Îsland, li Norway û wê bê şanîdan û Swêd wê bê şanîdan. Filmê me dema pêşa me de wê welatê Ereba teva bê şanîdan. Yekemîn car li Almanya li bajarê Bonê di 1992 bûn yan sê bûn min Mano Xelîl wê demê nas kir. Piştî ewqas sal dema ku dibînim li her welatekî bi fîlmên xwe xelatan distîne jî kêfa min gelekî tê bi rastî. Pîroz be Mano her serkeftî bî û her çalakiyeke te bi vî awahî baş çêbû me agahdar bike. Mala we jî ava be temaşevanên hêja ku we temaşe kir. Heta bultenê temaşe kir.